Temaşevanin aziz u delal, selamu rahmetu bereketa Xwedê Teala li ser me hemûyan be. Xwedê Teala Remezana me bigerine bi xêrê, ibadetên me qebûl bike. Me bigerine ji bo wan kesê ku dixwazin rıza te bi dest bixînin, me bigerine ji wan kesan. Temaşevanin aziz u delal, di bername me îro da em ê behsa wan tiştên ku li mêca mirovan betal dikin çine, em ê hinekî li ser vî mijarê bisekinin û vî mijarê bikolin û ji we re şîrove bikin. Bilin. Temaşevanên azîz û delal, em bibêjin çi ji hedesa piçûk, çi ji hedesa mezin were holê û destmêca mirovan û nimêca mirovan betal dibe. Yani mesela mibêjin çi destava mezin, çi destava piçûk, an jî ji pêşûpa şameran bêjin ba derbikeve, o edemê nimêca meriyan betal dibe, hewciyê mirov nimêca xwe ji nû ve bike. Belê, axaftina di nava nimêje de dîsa nimêje betal dike. Ew kesê ku dest bi nimêje kir, hewceye axaftina yani kelamê dünyayê û jê dûr bikeve, tenê meşguliyeta wî bi xwendina Qur'anê û duan û karê ku di nimêje de dike, hewceye wan karan bike. Û çi bi qest be, çi bê qest be, awretê mirov yani meselen bêjin ji bona mêran navbera navik û navbera çokan, ji bona jinan jî em bibêjin ser û çav û dest netêda ciyekî din, çi bi îrada mirovan, çi bê îrada mirovan, dema em bibêjin ve bibe wê demê dîsan li mêca mirovan betal dibe, hewciyê mirov li mêca xwe careke dinê bikin. Û em bibêjin mirov dest bi nimêjê kir û dît ku li ser cil û bergên wî an jî li ser ciyê ku nimêj dike ji necasetê tiştekî hebe, wê demê nimêja wî betal dibe, hewciyê here wî qirê jî bişoy jê bibe û paşê jî were nimêja xwe berdewam bike. Belê temaşevan azîz û delal, me got em behsa wan tiştên ku nimêjê betal dikin çine, em behsa wan dikin. Û weke em bibêjin di nimêjê de xarin û vexarin çê bibe, di wirda jî nimêj betal dibe, di nava nimêjê de tu mirovek nikare xarinê an jî vexarinê bike û vî hewciya xwe jî vî karî dûr bixîne. Mirov em bibêjin di nava nimêjê de bi çend gavan bigere, bi rêva biçe, ew jî dîsan nimêja wî betal dike, hewciyê ew mirovê ku nimêj dike û di nava nimêja xwe de negere, di ciyê xwe de bisekine li gorî şertê nimêjê tev bigere. Û me guherandina niyetê, mesela bibêjin mirov niyeta xwehanî go ez bi niyetim ferza nimêja nîvroyê dikim û di nava nimêjê de go welay na na nimêja nîvroyê ne, ev nimêja asrê ye, ez bi niyetim nimêja asrê dikim, eva nimêja wî betal dike, hewceyê zelal bike ji bona kîja nimêjê niyet aniye. Û berê xwe ji qîbleyê biguherîne yan jî singê wî bi awayekî ji qîbleyê wergerine aleke dinê, vegere aleke din aliyekî dinê, wê demê dîsan nimêja wî betal dibe. Yani ew kesê ku dest bi nimêjê dike heta nî dawiya nimêja xwe, hewceyê berê wî ji qîbleyê nerçe aliyekî dinê, eger tiştekî were bike, wê demê em dikarim bibêjin nimêja wî betal dibe. Û ruknên ku
em bibêjin dema wan kin be û dirêj bikim weke mînak. Em bibêjin ew kesê ku nimêj dike ji rukûyê semî Allahu limen hamide got û rabûm. Lê zêde sikinî. Di îhtidalê de qederê deqeyekî, nîv deqeyekî, nizanim du deqeyek sekinî bê armanc wê demê dîsan ji bo ku navberek zêde day nimêja wî betal dibe, hewciya nimêja xwe awde bike, an ji rabe carna nimêja xwe bike. Belê. Û em bibêjim bi cemaat nimêj dike û dema nimêja xwe dike, têkeve pêşiya mela. Mesela em bibêjin mela hîna neçiya rukûyê, ew biçiya rukûyê. Mela hîna ji rukûyê ra nebiye, ew ji rukûyê ra be. Mela hîna neçiya secdê, ew biçiya secdê. Mela hîna serê xwe secdê bilind nekiriye ra nebiye û ew ra be. Wê demê dîsan destmêja nimêja wî dişke, hewciya nimêja wî betal dibe, hewciya nimêja xwe cardin ra be bike. Yanî di vî warê de temaşevan azîz û delal ji bo ku mela serokê cemaetê ye, wê demê li pêşiya mela tu nikarî tu karekî bikî. Yanî hewce mela berê kar bike û paşê jî tu li pê wî ew karê ku ew dike tu wî dewam bike. Yanî berê ew fatihî bixwîne paşê tu bixwînî. Berê ew biçe rukûyê paşê tu biçî rukûyê. Berê ew biçe secdê paşê tu biçî secdê. Berê ew serê xwe secdê bilind bike paşê tu serê xwe secdê bilind bike. Yanî di vî meselê de birastî di nava cemaetê de di mizgeftan de dema tu bi awayekî baldar lê mêze dikî tu dibînî ew kêmasyana, ew xeletyana gelekî zêde nava cemaetê de çêdibin. Temaşevan azîz û delal, sedemê wana yek jî ew e, ew kesê ku nimêj dike û di nava nimêjê de ye, bi îxlas nimêja xwe nake, bedena wî di nava nimêjê de ye, lê ruhê wî mixabin dervaye, li karê wî ye, li dukana wî ye, li daîra wî ye, ji bo vê sedemê ew bala xwe nade mela, guhê xwe nade mela, û li gorî kêfa xwe tev digere û radibe serê xwe secdê an jî ji rukûyê bilind dike. Wê demê ew jî dibe sedemek ku nimêja wî tê betalkirin. Belî. Dema mestê xilas be, me di mijara destmêjê de behsa vî tiştî kiribû, me gotibû temaşevan azîz û delal, yanî di dînê îslamê de hêsanî heye, zordarî tune ye. Em bibêjin kesek bixaze mestan têke nigê xwe û berê destmêja xwe bi temamî digre, paşê jî mestan dixe nigê xwe. Lê ji bona muqîman, yanî ji bona niştecîyan, ew kesê ku ne rêwîne, ne mêvanin, ji bona wan muddeta meshê 24 saat e. Eger ku 24 saat dema qediya mirov di nava nimêjê da be, wê demê ji bo ku destmêja wî betal dibe, destmêja wî dişke, hewce ye, rabe destmêjeke nû bigre, li gorî wî nimêja xwe bike. Me gotibû ji bona mêvanan, ji bona rêwiyan jî muddetê meshê 7 û 2 saat e. Yanî 3 roj û 3 şev e. Wê demê 7 û 2 saat dema derbas bû, mirov di nava nimêjê da be, dîsan nimêja mirovan betal dibe, hewceya mirov rabe destmêjeke nû bigre û li gorî wî destmêjê nimêja xwe cara dinê bike. Û mirovek em bibêjin di şertên nimêjê de bikeve şubheyê. Yanî mesela gelo ez çûm rukûyê anna, gelo min fatiha xwend anna, gelo mi secdeye kir, an du secdeye kir. Di wirda kete şubhî û biryara xwe jî nikarî bû bidê, wê demê ji bo ku rukneke nimêjê weke kêmasî tê qebûl kirin, an jî du rukun, sê rukun ji dibe, herî kêm ruknek, wê demê jî nimêja wî betal dibe, hewceye nimêja xwe rabe ji nû ve bike.
بلی. بریا ام ببیجم مثلا براسی به دسمیجا تنگ حنه حوجه مروم نمیج بکیم ولی ام ببیجم مروم اکرابون به دسمیجا به دسمیجا تنگ رابون نمیجا خکر و ایدمیم و دنابا نمیجه دا به هینا که ام بیجن سلاما سر مل راست ندایم او دسمه جاوی بشکی و دمه جاوی بتال دبه حوجه او رابه نمه جاوی او ده بکید جارده نمه جاوی بکید بله براستی او تشتی که نمه جاوی بتال دکن ما او گوتن از باور دکم اون بدقت وانتشتان گهداری بکن او تماشه بکن اگر ده بگو کیماسیه کی مروان هبه لگوری وان ری و ریزانان کیماسیه خواه تمام بکن او جبو کن نمیجا مه با آوائه که باش با آوائه که زلال با آوائه که راست و درست ام بکن او بگینن با خدای تعالی وان بله تماشه وان عزیز و دلال ام ایجاجی وگرن سر آداب نمیجی گلو آداب نمیجی چنه ام پیچه که بحث آوانا بکن یعنی آداب نمیجه وکی اون دزانن نه سنتن و نجی فرزن مرو وانا بکه خیره قزنج دکه و اگر مرو وانا نکیجی و تو زرارک ناگیجه نمیجه مرو وان لیم ام مرو وکو اگر کو دخازه جی نمیجه خواه زیده تر سودوار بگره فایده که مزین جه بگره حوجه و دمه وان آداب وان جی به دقت به جیه بینه وره به بالداری به جیه بینه وره و لگوری وی نمی جاوخه بکه اوارا جی تابی زیده نه لگوری دمامه امی هنکان جوارا بیجن وکی امی بیجن سکناندنا دناوان نمی جه دا بخشو یعنی دما کرناوان نمی جه برا دوج دنیای برده دوج کار دنیای برده تنه رضا خود تعالی تیخه هشه خواه بینه بیرا خواه لگوری وی تف بگره او لگوری وی کار خواه بکه او تشتکی گل لکه مهمه او کسی کو بخشو نمیجا خواه بکه او شیطان جه دور بکه هیوی هیه کو به احتمال که پر مزن خدا تعالی جنت خواه تیک نصیب وی او وی جا آگر دوجه جا آگر جهنم بپارزه خدا تعالی ما بگرینه جوان کسین کو دل میجا خدا بخشود سکنن او خدا تعالی جنت خواه دکه نصیب وان او وان جا آگر دوجه ده پارزه ما بگرینه جوان کسان و دیزن جا آداب نمیجن یک شیجه اوه مروف دما نمیج دیکه لجی سجده خواه میزه بکیم یعنی به چاوه خواه لدو دورا خواه میزه نکیم براستی مروف دما به چاوه خواه لدو دورا خواه میزه دیکه وکه جن نمیجه هنک تشتان بدزه تیوی معنی اگر مروف ام ببیجن دما فاتحه خواه خونم زمل سوره خود خونه او سجده خواه میزه بکه او دما ام بیجن چو رکوعی دیسان دو دورا خواه میزه نکه او جی سجده خواه میزه بکه او دما ام بیجن چو سجده دیسان لوره میزه بکه او وقتی وی معنی که او کسا مروه که بالداره دخازه بخشو لمیجا خواه بکه دخازه شیطان جه دور بکه بین و در نمیجا دا بیدنگ بسکنه نلبته یعنی مثلا ام دبینن هنه کس هنه دمان نمیج دکن گه گرانیا خواه دناله خواه راسته گه گرانیا خواه دناله خواه چپی وکی تو دبین مینا خواه بیشن لنگی خواه بلند بکه نزانم خواب ببینه
evanat işte ne başın, evanat işte ne rastın, havceye mirov bi awayeke rast û durust li huzûra Xwedê Teala bisekine û li gorî vî azînê, li gorî vî metodê li mêca xwe berdewam bike û heta nî bi dawî anîm. Û dema ew kesê ku nimêj dike, me bernameyê cuda da ji gotibûn û milên xwe ji xwe dûr bihêle, yanî anîşkên xwe bi kêlekên xwe ve nezeliqîne. Û eger jin be, wê demê anîşkên xwe ji xwe dûr nehêle, bi kêlekên xwe ve bizeliqîne, ewa ji dîsan dikeve nav adabên nimêjê. Û di dema secdeyê de ji dîsan aynetî were, mirov em bibêjin dema diçe secde, eger ku mêr be, bira milê xwe dîsan bi xwe ve nezeliqîne, eger jin be, hewceye bi xwe ve bizeliqîne. Yanî em dikarin bibêjin bi zeliqandina milan û nezeliqandina wî li gorî mêr û jinan zid dihêve. Yanî mêr bi xwe ve nazeliqînin, jin bi xwe ve zeliqîn. Sedemê wî jî ew e ku temaşevan azîz û delal. Bi rastî edeb û heya zêdetir li jinan tê. Mirov dema wer dike û ew jina ku bi wî awayî nimêja xwe bike, tê wî maneyî ku edeba wî, heya wî, yanî pîleya, dereceya heya wî, edeba wî gelleke dijora ye. Belê temaşevanê azîz û delal, em îcar jî hinekî li ser mekrûhên nimêjê bisekinin. Gelo mekrûhên nimêjê çi ne? Em bala xwe bidinê kanê ew çi ne em ji we re bibêjin. Bi zikê birçî nimêj kirin. Mesela em bibêjin mirovek gelek birçî bûye û dema wî jî heye, yanî dema nimêjê heye û rabe bi lez û bez berê nimêja xwe bike û paşê jî rûne xarina xwe bixwe, ev mekrûh e. Hewceye mirov berê xarina xwe bixwe, zikê xwe têr bike û paşê jî rabe nimêja xwe bike. Eva her wekî di rojê de tiştekî gelekî muhîm e, temaşevanên azîz û delal, bi taybetî di dema fitarê de em bibêjin dema fitarê hat mela bang da. A rast ew nine em berê li mêja xwe bikin paşê fitara xwe ve bikin. A rast ew e ku em berê fitara xwe ve bikin, zikê xwe têr bikin, bi zikekî têr rabin ji xwedayê xwe re ibadet bikin û nimêja xwe mewrebê bikin. Bi rastî gelî kes vî tiştê anê dikin, bi taybetî ji meha remezanê de dikin, ez binê wî xêz dikim, wekî din we baldar dikim, ji we re dibêjim berê fitara xwe ve bikin, paşê ji rabin nimêja xwe bikin. Her çi qas em bibêjin dema nimêja mewrebê teng be jî, lê dîsan ne hewce em vî mekrûhî bi kar bînin werênê, em xêra xwe kêm bikin. Û bi avdesteke teng kirina nimêjê. Yanî em bibêjin mesela avdesta mirov gelleke teng bûye, zor û zehmetî daye, lê ew ji teraliya xwe û ra nabe destmêjeke teze nagre û bi destmêjeke nû nimêj nake, bi wî destmêja teng nimêja xwe dike, eva jî tê maneya ku karekî mekrûh kiriye bi cihê aniye. Bi rastî ji bona tendurustiya me, ji bona heyata me, ji bona jiyana me, ne hewceye em bi destmêja teng bigerin, an jî nimêj bikin. Yanî eger ku derfet destê mirovan da hebe, eger ku îmkan destê mirovan da hebe, mirov destmêja wî teng nebe jî, rabe destmêjeke teze
bigre u endibêjin ya nurun ale nur ronahi li ser ronahiye mirov vî karî bike baştir dibe hewceye em bi destmêja teng nimêja xwe nekin. Belê dîsan ew tiştên ku mekruhin em dikarin ewha bibêjin mesela nimêjkirina di ser şokê de mirov ew ciyê ku têda serê xwe dişoy rabe li wê derê jî nimêja xwe bike ew tiştekî mekruh e. Sedem jî jê ew e temaşevanên ezîz û delal. Yanî em paqijin. Hewce em li ciyê paqij nimêj bikin. Xwedê Teala cemîl e dixwaze li ciyê cemal be li wê derê nimêj were kirin. Ji bo vê sedemê jî hewceye em di ciyê serşokê de nimêja xwe nekin. Eger ku imkan destê me da tune ve ciyekî dinê de em nikaribin bikin, elbette em wê demê mecbûr dimînin di wir de nimêja xwe bikin. Û mesela bibêjin di nava nimêje de tû kirin an jî bi aliyê rastê, an jî ber bi qîblê tû kirin eva jî mekruh e, hewceye em vî karê hanê jî bi cî neynin. Mirov em bibêjin eva jî tiştekî gelekî muhîm e temaşevanên ezîz û delal. Mesela mirov dema diçe rikûyê serê xwe zêdetir xwar dike. Eva jî tiştekî nerast e. Yanî dema mirov çû rikûyê bira rêza sıra û pişta wî û serê wî yek be. Yanî yek ji yekî bilindtir an jî yekî xwartir nebe. Mirov serê xwe jî rast dirêj bike li gorî pişta xwe bi wî awayê biçe rikûyê. Eva tiştekî muhîm e. Gelle kes dema diçin rikûyê serê xwe ji pişta xwe zêdetir xwar dikin. Eva jî mekruh e tiştekî nerast e. Û li cihên ne paqij, ne temîz. Mesela wek em bêjin heşa sergohan nimêjkirin jî mekruh e, hewciya mirov li wir jî nimêj nekin. Di nava nimêjê de cil û bergên xwe bişidîne an jî qat bike eva jî mekruh e, hewciya mirov vî karî jî neke. Tiştê gelek mühîm ce ye gelek bawermend dikin ew jî ew e di nava nimêjê de çavên xwe digrin. Girtina çavan bi rastî di nava nimêjê de mekruh e. Ne hewceyê em çavê xwe bigrin û çawa gotibû di nava nimêjê de em dema fatiha xwe û zammû sûreyê xwe dixwînin li ciyê secda xwe meze bikin. Em dema diçin rikûyê em li ciyê secda xwe meze bikin. Yanî ne hewceyê em çavên xwe bigrin, çav girtin. Tiştekî nerast e, tiştekî galet e, hewceyê jî îro şûnda hûn çavê xwe negrin û nimêja xwe nekin. Û em bibêjin mirov di nava nimêjê de ye û ser û çavê xwe paqij bike. Destê xwe ser û çavê xwe ra bibîne, eva jî tiştekî nerast e, tiştekî nedurist e, hewce di nava nimêjê de bawermend, bisulman vî karê hanê nekin. Belî. Em bi rastî gihîştin dîsan bername xwe dema me qediya û em heta nî bernameyekî din înşallah mijarê meyk û mane em ê cûr be cûr wana ji wera şîrove bikin. Heta nî bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de bibin emanetê Xwedê. Selam û rehmet û bereketa Xwedê li ser me hemûyan be.